Qeyran ew peyv ya ku pitirîn peyv dihête bikarînan li ser zarê xelkê Başûrê Kurdistanê. Her welatiyek di biyavê xwe de qeyranê dibîne. Di niha de di gel destpêkirina werzê zivistanê de demjimêrên kareba nîştîmanî jî hatine kêmkirin bi şêweyekê ku 12 demjimêran kareb bi welatiyan dihête dan bi demên cuda. Ya xuya ye hemî sala di zivistanê de arîşê di kehrebê de peyda bîn. Ji zêde bi kar înana ya kehrebê bo hewlatî helbet hewlatî jî di heq in em nabêjîn ne. Çunke jê derê germkirinê ye nav malê û ew ê. Ema qeyrana darê kartêkirineka zor a mezin ya li ser kertê kehrebê kirî wekî hemî kertê dî wekî moça wekî her karekî dî teqrîben nema yê tatîne nêzîkê ragirtinê em şên bêjîn an yê tatîne texîrkirin. Hewlatiyên bajêrê Dihukê jî amajê dikin piştî 23 salên hikûmraniyê hikûmet neşiyaye kêşeya kareba nîştîmanî çare biket. Di gel de gazindeya wan li ser demên karkirina muwelîdên ehliyên karebê heye. Bi şêweyekê bêyî ku li demjimêr duyê şevê ta ku heftê spêdê û li demjimêr heştê spêdê ta ku dehê spêdê hîç karebek hebît. Dinya sar bû kareb qet'e bû. Dinya germ bû kareb qet'e bû. Wextê dinya hîn ma dê ana biçit karebê ket. Çi em bêrê tisayê karebê naçin. Û mihtacîya xelkî jî naqetiyêt. Vê gavê ev ê malî da ev ê karebê berden. Dê sekê saet heft mew'idî wî ye berdet saet heft kareba malîdeya hey. Digeştî dê saetekî duayê çireq dê kareba an berden. Pajî sê saeta ev harîkar e gel malîdeyê niza şirîk in ev bo el alemê tene he. Bila karevê dirist berden, xûlî bi serê xelkî werkir. Ev e mişkîle. Yanî em weştî trafik laytê her gavê çiq û çiq xwe tiştê me nîvek dê atil bin. Roja dê em ez ê şol dikem hewê gavê qete'h bû negehişte nîv saetê hate ve cihazê min atil bû. Ji hema bi carekê rastî te divêtin hema ya welê hatiye muşkîle ez bêm çi cara neyête çarekirin. Zêdebarî qeyrana darayî û nebûna mûçeyê û bêkariyê, welatî bêzarên destê kêmbûna karebê ne. Di demekê de ku beriya çend rojan Wezareta Kareba Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyek dabû, gotbû ta ku ev qeyrane ya berdewam bît, kêşa kêmbûna karebê jî nahête çarekirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.